تماشاوان نێژە ئەندامê Konseya Rêveberiya Kecekê Mustafa Karasu di derbarê pêvajoya çareseriyê ya li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê de ji medyaya nêzîkî Kecekê re axiviye. Karasu behsa rapora aliyên siyasî, helwesta CHP û pêngavên pêwîst kiriye. Karasu dibêje PKK hatiye hilweşandin û ji bo mayîndekirina pêvajoyê jî divê pêngavên yasayî û siyasî bêne avêtin. Mustafa Karasu duê hevpeyvîna xwe de dibêje me biryar da ku em PKK hilweşînin û dawiyê li şerê çekdarî bînin. Niha divê êdî Tirkiye vê pêvajoyê bibe ser zemîneke siyasî û yasayî. Divê rewşa hiqûqî ya kesên ku çekan datînin û kadroyên PKK yên kevin bê zelalkirin, şert e jî ku yasayên siyaseteke azad bêne derxistin. Nexwe wê pêvajo bixitime. Parlamentoya Tirkiye heya niha di mijara pirsgirêka Kurd de roleke nerêmî lîstiye. Em vê qonaxê weke qonaxa îspatkirina jêhatîbûna parlamentoyê û siyasetê dibînin. Eger ev pirsgirêka dîrokî bi destê parlemanê neyê çareserkirin, wê baweriya psaziyên siyasî Tirkiye jî nemîne. Di derbarê helwestên CHP yên ji bo pêvajoyê de jî Mustafa Karasu dibêje CHP di van demên dawiyê de ji bo bidestxistina piştevaniya Kurdan behsa çareseriyê kiriye. Lê di qonaxa nîşandana helwesteke şênber de di nava CHP de hewlên paşverû derketine pêş. Eger ku CHP di mijara pirsgirêka Kurd de helwesteke rast û çalak nîşan daba, wê demê dikarî bû bibe alternatîfê rasteqîneyê desthilatê. Eger ku di pêvajoya li pêşiya me de jî roleke erênî nelîze, wê tu wateyeke gotinên wan yên li ser demokrasiyê jî nemîne.